Temaşevanên hêja îro şandeke gelekî bilind bi seroketiya Fermandarê Giştî yê HSDê Mezlûm Ebdî li Şamê bûn, li gel berpirsên herî bilind yên hikûmeta Sûriyê civiyan. Di civînê de nûnerê Serokê Amerîka Donald Trump, Tom Barrack jî hebû, nûnerê hikûmeta Fransa di wê civînê de hebûn. Civîneke dûr û dirêj bû. Ev civîneke dîrokî bû ji ber ku cara yekemîn e civîneke bi vî awahî di asta herî bilind de ku Kurd jî tê de beşdar in li Şamê ew civîn pêk tê. Şanda Kurdî, min got şandeke gelekî bilind bû, Fermandarê Giştî yê Hêzên Sûriya Demokratîk Mezlûm Ebdî, Hevseroka Ofîsa Pêwendiyên Derve ya Rêveberiya Xweser Îlham Ehmed û Hevserokên Şanda Rêveberiya Xweser Foza Yûsif û Ebid Hamid Mehbaşî hebûn di nava civînê de. Di civînê de ji aliyê Sûriyê ve kî beşdar bûye? Wezîrê Derve yê Sûriyê, Esad Şêbanî, Wezîrê Navxwe Enes Xettab, Wezîrê Berevaniya Sûriyê Merhef Ebû Qesra û Serokê Îstixbarata Sûriyê Hisên Selame di civînê de amade bûn. Her wiha nûnerê Amerîka, nûnerê Serokê Amerîka Donald Trump ji bo Sûriyê Tom Barrack û nûnerê Fransa di civînê de amade bûne. Yanî civîneke gelekî ast bilind bûye bi rastî. Di civînê de daxwaza cîbicîkirina rêkeftina dehê Adarê hatiye kirin ku di navbera Fermandarê Giştî yê HSDê Mezlûm Ebdî û Serokê Sûriyê Ehmed Şera de pêk hatibûn. Di vê civînê de behsa wê yekê jî hate kirin ku grûpê çekdar ji Efrîn, Serêkanî û ji Girê Spî derkevin. Belê temaşevanên hêja di vê bultenê de taybet em ê li ser çûna şanda Kurdî ji bo Şamê biaxivin ji ber ku mijareke gelekî girîng e. Me wiha plan kiriye ku em beşekî baş ji vê bultenê bidin vê babeta ku yekemîn car e pêk tê. Bêguman yanî di civînê de serok nûnerê Serokê Amerîka Donald Trump jî beşdar bûye. Dihate çaverêkirin me ji we re berî niha jî behsa wê yekê kiribû ku îhtîmaleke mezin hebû Tom Barrack bihate Hewlêrê, li Hewlêrê li gel Fermandarê Giştî yê HSD Mezlûm Ebdî biciviya û her wiha li gel Serokwezîrê Kurdistanê Mesrûr Barzanî ji wê civînek pêk hatiba lê nizanim ji ber çi Civîna Mezlûm Ebdî û Tom Barrack nûnerê Donald Trump li Şamê çêbû. Li stûdyo Husên Omer berpirsê Dîska Rojava yê Kurdistanê û Sûriyê li Tora Medyayê Rûdawê li gel min Husên bi xêr hatî. Spas. Gelekî girîng e. Tiştekî carê yekemîn bêguman em ê behs bikin. Ji Şamê peyamnêrên me Solîn Mihemed Emîn û Dilxwaz Mihemed wê li gel min bin, agahdar in, ji nêzîk ve agahdarî wê civînê ne. Ji Washington jî berpirsê Ofîsa Rûdawê Diyar Kurd e li gel min e. Hûn hemû bi xêr hatin. Bira vê pirsê ji Solînê dest pê bikim. Hevpeyvînek li gel nûnerê Donald Trump jî te çêkir Solîn. Çi zanyariyên nû li cem te hene di derbarê civîna Şamê de? Belê Dilbixwîn, dema te û hemû hevkarên me baş bê. Îro Sûriye û li taybet bi taybet li Dîmeşqa paytext ku bûbû qadek ji civîna re ser asteke gelekî bilind ku ew civîn jî çarenûsa herêmên Rojavayê Kurdistanê û Bakur û Rojhilatê Sûriyê ku diyar dike û li ser asteke bilind ku nûnerê Donald Trump serokê Amerîkayê ku li Şama paytext bi serokê Sûriyê re û bi şanda Rêveberiya Xweser re jî ku rûnişt bû komciviya bûn. Ji bo wê jî em dixwazin bi hev re dil bixwîn heger zehmet nebe ku em li wê hevdîtina taybet ya bi nûnerê Donald Trump re em behsên ka çi bersiva pirsê me dana. Belê, hikûmeta Amerîkayê têkiliyê di navbera Dîmeşq û Hêzên Sûriya Demokratîk de çawa dinirxîne? Pirsa duduwa jî Wezîrê Derve Rubio ragihandibû ku xweseriya Kurdan stûnek e ji bo nêzîkatiya Amerîkayê li hemberî Iraqê. Gelo helwesta Amerîkayê derbarê egera xweseriyeke Kurdan li Sûriyê çi ye? Baş e. Ez ê bi awayekî berevajî bersivê bidim. Nerîna min li ser têkiliya di navbera Hesedê û hikûmeta Sûriyê de ew e ku hikûmeta Sûriyê bi kelecaneke bê hempa hewl daye ku Hesedê bîne nav çarçoveya ku me behs kir, yek welat, yek netew, yek artêş, yek hikûmet. Derbarê hûrgiliyên ku ev yek çawa were kirin, ez bawer dikim ku hikûmeta Sûriyê di nîşandana dilfirehiya xwe de ji bo dîtina rêyeke lihevanîna wan berjewendiyan pir baş û zelal bûye. Bi eşkereyî bêjim, li gorî min Hesedê di qebûlkirin û danûstandin û pêşveçûna ber bi vî alî ve hêdî bûye. Şîreta min ji bo wan ew e ku vê pêvajoyê lez bikin, tenê yek rê heye û ew rê jî Şam e. Peyam ev e. Wezîr Rubio dema behsa xweserî û serweriyê dike, mebesta wî ew e ku Iraq neteweyek e, Sûriye jî neteweyek e. Kurd civakeke bêhempa, hêja û bedew in di nav wan netewan de. Ez bawer nakim ku mebesta wî Kurdistaneke serbixwe be. Ew dibêje divê rêz li hemû wan çandan, hemû wan bîranînan bê girtin, ziman, çand, gel û perwerdeya wan. Ev yek gelekî girîng e. Ez bawer dikim ku hikûmeta Sûriyê jî heman tiştî hîs dike. Zehmetî ew e ku li hemû van welatan em fêr bûn ku federalîzm kar nake. Hûn nikarin di nav neteweyeke serbixwe de xwedî dewleteke serbixwe yên ne netewî bin. Ji ber vê yekê ev tenê demê dixwaze heta ku her kes vê yekê fêm bike. Bi taybetî piştî van hemû salên çalakiyên hovene yên ku Sûriyê tê re derbas bûye. Ji bo adaptasyon tenê dem pêwîst e, lê dema me diqede. Cîhan bi lez diguhere. Herêm pir zû dimeşe. Binêrin di sê hefteyên borî de çi qewimî. Tiştekî ecêb e. Loma jî derfet niha ye. Ji bo Sûriyê derfet niha ye. Cîhan dixwaze alîkariyê bike. Her kes bi temamî pêwîst e em tenê ji ber xwe herin. Pêwîst e em hemû dev ji tiştekî berdin û bigihîn vê encamê, Yek netew, yek gel, yek artêş û yek Sûriye.